Hingî bilaxata lê kir. Bilaxata lê din û tefîlin gewada. Ma em çawa bikin? Bênamûs. Heşa, heşê camêra. Însanê pîs pîs in. Got fe'lê wan bêje bilaxata li rûpela yekê din. Nezê ene kesê bikim qondera, qondere zê bikim lingê xwe bi qurbana qonderê bê. Ene kesê. Ene kesê û etbaê ene kesê û ê goldûv ene kesê çê. Xwedê mezin a. Parve bikin birano parve bikin qurbana çavê we. Parve bikin. Parve bikin ji qehrê van bênamûsa. Em bûn 22 go 22 parve bikin em ê bin 200. Ev gewad, ev bênamûs behsa tişkî nakin şev û roj xeynî de biavêjin apoçiya. Ev qondera. Alo. Mam Saîd çawa ne? Belê. Ez di lifeê de me birawo. Ji min re mesaçkê ka mesaçkê ji min re bişîne birayê min mesaçkê ji min re bişîne. Belê belê mesaçkê mesaçkê li ser vê li ser sefha min ji min re bişîne ez ê rajim hevatiya te. Navê te navê te tê de çi ye Kerîm Sekne navê te tê de çi ye? Hêdî bi erebî yan bi çi? Hêdî biraw hêdî kezeba min o hêdî. Ez ê te derêxim. Ez ê te bikim. Na na bisekina hêdî dengê te min bilind kiriye tişkî nebêje ji ber ku dengê te çê layîfê jî. Xebat Enter Bavê lava xebat Enter newlo? Bavê lava xebat Enter ev sûretkî zer û çilo ne li serê? Sûretkê Şehîd Azad ser e û sûretê. Erê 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 ha va zê rajim hevaltiya te ha va min raşt hevaltiya te çêbû xelas. Erê erê dikarê bikeve besê. De baş e biraw ser çavê min parve bike biraw parve bike. Ev bênamûs ti karê van û emelê van e ku ne bi şev û ro li ser şervanê me biştexlin, li ser xweseriyê biştexlin, li ser cangoriyê me biştexlin. Ya ersat ya gewawît. Parve bikin birano parve bikin 55 insan ku parve bikin em ê bin 400. 400 500 Wî birakê xebat kamîrê bişîne rixo. Va min dîsa bes vekir, min dîsa bes vekir birano. Birayê me hengî ewil ser heye ma çima çin? Çima çin hengî mêl din kin? Valdî mêl din sufîl. Destê siya dest bi xwe bilê. Mamosta Birahîm Kaban mişte reşand. Parve bikin birano. Wel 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 wel. Birakê Bişar tu bi xêr hatî. Ê ku bixwaze telefonê bide vê reqemê birano. Biborin. Ev ya min a kevin bû, raqema min a kevin bû. Raqema min a nû çima dernakeve? Ava raqem derket. Ê ku bixwaze telefonê bide vê raqemê. Qehreman Bad ez Birayê min Kadî. Mamosta Brahim Kaban min ji te re şer negihate kezeb. Birakê xebat. Mamosta Brahim ez hêvî kim tu jî parve bikê kezeb. Van bênamûsa rêya rêya xîretê nehişt ya û rêya çamêriyê nehişt. Çi bê şeref û bênamûs in. Mam Seîd Şêx Ehmed vê kêdîkê razaye lo. Babê lavam kemî reşreşan. Halo kin halo halo rajin. Halo kezeb. Ma ne qonderê ne ku qonderê bike devê wan çana qonderê vara biştexê. Ene kesê. Ene kesê û kerameta ene kesê di bin qondera min de. Û ê got ene kesê jî re bê di bin qonderê de. Û ê etbaê ene kesê jî di bin qonderê de. Û ê wesfê ene kesê jî bide di bin qonderê de. Û ê got piştgiriya ene kesê jî bike di bin qonderê de. Mişta reşan bavê lava. Çênabe kamera jî çênabin. İbrahim Kaban qezişte re bişînim kizim. Ama şiya wallah. Mala Xwedê ava. Erê Xwedê. Ya zanî dema ku karek baş dibe yani ew ji ber zimanê wan tune werin te red bikin. Cehela wan tune ne hesab gelê dikin belagatan çê dikin ji bo qut bibe bes. Ji ber vê me de wan. Yani nizam mijara te çi bû min gudar kir ez. Mijara min ji wexta Şêx Murşid derketiya Şêx Murşid rastî gotiye û şexiliya bêexlaqiya li hemberî yekî wek Şêx Murşid kin. Ya silav û rêz ji Xeberê pîs xeberê pîs ji Şêx Murşid re din. Şêx Murşid bûye remzeke ji remzê Kurdistanê. Şêx Murşid şêxê Kurdistanê ye birayê min. Şêx Murşid cihê hurmetê ye. Şêx Murşid însankî bi demîr e, însankî bi wijdan e, însankî rast e, bi welatê xwe re, bi axa xwe re, bi miletê xwe re, bi xwîna şervanê xwe re. Vêje ev bênamûsê xwefiroş, evê heşe heşe qûnekê Erdogan hatine deftavêjin min Şêx Murşid kerem ke birayê min. Xeberê pîs bêjin. Kurdên Misliman bi rastî di va salên dawî de di parçe çêbûne. Şepêlek nav wan de çêbî bi rastî li pê neqişbendiyan û li pê îstîxbaratê Tirkî û Erdogan û AKP û ew şebekê Ixwan Mislimîn di Rojhilata Navîn de. Ev şebeka hin çiwan gihîştine Rojavayê jî bi rastî. Yanî hin zihniyeta Rojavayî bicekin hin çiwan jî tesîr bûye. Netîceyên Başûrê Kurdistanê û Bakur tesîrekî wisa mezin çêbûye. Ez zanim şexsiyat ne hene. Rojava ne şerî hene. Şexsiyat ne wisa bêqîmet in jî li şarê ew kesên def û zirnê lê dixin bi wan be yanî dîfaa Îslamê dikin ketî exlaq dîfaa Îslamê dikin netîceyên xeberan dibêjin. Yanî tiştekî mirov na. Ê min wisa difikirim. Kîjan însana bibîne qewmiyeta wî, netewiya wî, exlaqiyatê welatparêza wî ku bi dîn re mutenaqid e, meato ew dîna neqsek dibe. Şêx Meşûqê Xiznewî xudan yanî murşidê Şêx Meşûqê Xiznewî murşid xudan xibretek dînî ye, tilmîzê bavê xwe ye, bavê xwe xudan xibretek ji bo kurdewarî bû şehîdek bû ji Kurd û Kurdistanê di 1050 de. Ji ber vê dema ku mere davê Şêx Murşid Mera mana xwe davê ew kesên dîndar in welatparêz ê ku rihekî qewmî û kurdewarî wa kesan re hene mer davê jê wan. Ez zanim şexs nevê dawî derketibûn bes mes çêkiribûn êca dev avitibûn Şivan Perwer jî û dev avitibûn Şêx Murşid. Kuro xwezî şexs bûna, xwezî şexs bûna. Naşibin şexsa birayê min. Naşibin beşera. Û bawer bike kîso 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 kîso. Erê. Kerem kar. Civakek na em civakek mezin in di Rojava de. 4 milyon însan li Rojavayê Kurdistanê li hundir Sûriyê de. Di me de kes ne şaz hene. Şaz ne mana xwe bi rengekî şaz yanî tiştekî xerab. Şaz in bi fikrên xwe, bi exlaqên xwe, bi tebîetan xwe. Yanî tu şerî Şêx Murşid dikî ku Murşid gotî meselem fulan fulan fulan. Murşid axaftinek kirî kurdetî hanî miqyasên îslametî. Bira ji min re bibêjin ew kesana kîjan şêx û meleyên tirkan negotine tirk û dîn wek hev dine. Î ku tirk bê mana xwe yê misliman e. Çima şêxê me dema ku wisa dibêjin ji bo kurdewarî, parastina kurdewarî ew şêxana didin ber çavê xwe şerî wan dikin. Mana xwe qehreman zanî çi yê mesele? Mesele ew têla hane ê ku akp kirî kûnê vanayê. Wek dirêjiyakê çaxek darê Hewlêrê, çaxek tê hindikî di nav wan de rojavayî ew ê ku li derkê Ewropa rû dinin ala esas museqef in yanî museqefîn in 24 setan şerî kesên ku namûsê wan diparêzin rojava dikin. Yanî ev hala ev kîmanîmziya gihîştî hevdî netîceyên ku bi exlaqiyeteke bi rastî dema tu mirov bala xwe dide ki li Tirkiyeyê ya niha tu çima dijî Şêx Murşid Xiznewî diaxivî ma ne mutedeyîn in erê doktora şerîa vê re heye erê Quranê ji te baştir zanê hedîsê ji te baştir zanê dînî ji te baştir zanê dema ku dîn wî rengî diaxivê tu bi çi esasî ku tu dibêjî ke meşûqî filan e û kafir e û Du tişta, du tişta, du tişta zanî. Du tişta. Yek jê çima Şêx Murşid wek wan heşe dûrî Şêx Murşid. Dûrî kerema camêr, çima wek wan qûnekiyê nakê? Çima wek wan naçê dawa Erdogan de rûnanê? Çima wek wan xwe nafiroşê? Çima wek wan emaletê nakê? Ev yek. Ya diduwa, çima Şêx Murşid hat, şêx e, şêxê alema îslamê ya. Got ev tiştê got DAIŞ kirî ne nîvê wî tiştî ye di kitabê şerîa de nivîsandin, ne nêvî ye jî. Got ber bên, ber bên Siqeta min bînin, bahweriya min bînin, bi in û nerast e got ser serê min ser çavê min got ez alim ku ji alimê dîn im. Got kujan feqîxwazin got ez ê ji wan re bêjim. Baş e birayê min yekî wek Cemal Hemî î DAIŞî î Îxwanil Muslimîn hatiye ji min re fikirkî fikrê DAIŞî di Kurdistanê de bela bike û qûnekî Erdogan e û bi eslê xwe jî ve ne Kurd e ma îhtîramî ji birayê min Helmî re însankî me Helmî ye ber herê Li halê miletê xwe bipirse serê xwe bi kurdîtiyê nêşî ne tu ne kurdî ya û dûrî kurdatiyê bikeve. Belê zanî qehreman na Kurdistan Kurdistan zengîn e bi miletê xwe bi seqafatên xwe. Ne muşkile însan musulman be, êzîdî be. Ne muşkile ya. Ev ev ne muşkile welakin muşkila mezin çi ye ku tu dîn bikî aliyet. Xwe bi navî dîn bikî aliyet ji bo dijmin xwe dibir ser piştê te kî. Yanî bala xwe pê de Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê kêmasî yanî kêmasî 20 milyon însan Kurd in. Çima jê 5 milyone tenê hevalê HDP'ê ne û 15 milyon hevalên AKP'ê ne. Bal xwe pê de. Çi mana xwe ye? Meet û ev dînê ku tu pê hatî xapandin e va ne dîn e. Vaya kirine siyaset e, dîn bî siyaset e. Dema darî Amedê yan darî Eyntabê yan darî Urfa yan darî bajarên Kurdî yê ku pîtir ji Erdogan AKP'ê re dav nekir întîxabatan da. Tu darî Stenbolê, nîvçeya Stenbol disekinî, tu dîn nabînî. Tu lê ilmaniyetê dibînî û pêştabûnê û nizam çi. Tu têyî herîma Kurdî nêrî kufî serî wan in bi dîn girtine. Ne mana xwe dîn e. Dibê her kesek vî tiştî fêm bike. Yanî Şêx Murşîd zanê çi dibêje bi debit. Her kesek vê meselê fêm bike. Ne mana xwe ku got em misilman in û xebasetê bikin me'a ku Îslam vî xebasetê dike. Ev divê em ji hev cuda bikin. Şêx Murşîdî misilman e. Şêx Murşîdî şêx e û alimê îslamî ye. Çima em Şêx Murşîd hez dikin? Çima em îslamên ê hane ku navê îslamê texrîbê çê dikin, me dikin mêjî AKP'ê. 5000 keçên me Kurd li Helebçe derdixin, dibê qemçik dane serî xwe hîro ji bo mubareket kirin kuman dine serî wan. Ev ev ya xebaseta neqşbendiyan li Kurdistanê dimeşînin. Ev xebaseta dixwazin bi Amûdê gînin. Bi dixwazin bi Başûrê Kurdistanê gînin, dixwazin bi Rojava gînin, dixwazin bi Bakur gînin. Bi vê xebasetê seytereyê ser me dikin. Qehreman, dîn ku xiristînî bê, mesîhî bê, cûhe bê, misilman bê, ku bes ew dîna kete xizmetên dijmin, xwe pê ser piştên Kurdan dikin. Çima em îslamekî Kurdî nafikirin di bo xizmeta însanên Kurd? Çima wek Şêx Murşid çima em wisa nafikirin? Çima Kurdê me wisa bîr rengî Birano, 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 birano. Hurmeta me ji birayê me yê Mehelmî re heye, em 10 cara bêjim. Mehelmiyê qenc li ser serê me. Ê ku bixwaze di nava axa me de bijî, divê di xizmeta axa me jî de bî. Ji ber ku welat welatê me wî ye. Mal mala me wî ye. Bixwaze di mala me de bijî, ser sera û ser çava, mafî jî wekû mafê me. Bernewê xiyanetê û emaletê li ser xwîna şervanê me û xwîna miletê me neke em qebûl nakin. Ez dibêjim Cemal Hemî, ez dibêjim tê ne kurdî bi esl û feslê xwe. Lê dîsa hurmeta min ji birayê min î Mehelmî re heye. Mehelmî jî wek me ne û em jî wek wan in. Mehelmî ku mîko were xizmetê ji axa ji mala xwe re bike, ji axa xwe re bike ser sera û ser çava, ferqa min û wî ji hev din ne birayê min. Lê yekî were emaletê bike birayê min, ne ji heqê wî ya. Ne ji heqê wî ya birayê min. Ne ji heqê Kurdkî ye jî, Kurdkî Êzîdî resentiya Kurdîtiyê ne. Em ê çavê xwe bikin, em ê tilha xwe bikin çavê wî Êzîdî jî, ew Êzîdiyê ku rabe emaletê ji dijmin re bike li ser hesabê xwîna şervanê me û miletê me welatê me birayê min. Ez însankî Êzîdî me. Ez berî her kesî ji wî Êzîdî qebûl nakim. Berderkeve biqel'e ji welatê me. Misilman bê, Êzîdî bê, Mesîhî bê bi qonderê me pê re biştexilin. Mehelmî bê me bi qonderê pê re biştexilin, Tirkmanî bê me bi qonderê pê re biştexilin. Lê got xizmeta wê axê de kar bike, di xizmeta wî miletî de kar bike û di xizmeta xwe de kar bikî. Ser tera û ser çava. Em ne li dijî ti kesî ne. Em ne însanî radîkal in. Erebê şerîf jî li ser serê me. Ew jî got welatê me de bijîn ser sera û ser çava. Tehiyetun teyyibe ila kul ixwe l-ereb şurefa. نحن مو عنصريين يا أخي ما نكره حدا بس إذا واحد يجي يمد إيده على دم شهدائنا ويجي يطول إيده على أرضنا بدنا نقطع إيده وهذا من حقنا. كرم كبرايم ببورا بابي ديام كرم. Nîdal Bavê Cemal silav û rêz ji bo te jî. Serçavê min. Berî bi saetan ser besekê min kî ji bo şîrovekirina stratejî li ser besekê eynî min ziyareta ew tehlîlê kir ziyareta a ev îrhabî. Ji xwe tu muhellil siyasî birayê min rast e. Suala Bavê Cemal dibêje mamoste Ibrahim النقاش على الدستور المتفق عليه بين الانكسه والطرف الاخر اي طرف قصدك ائتلاف قصدك PYD ew îdara zatiyê diqest ji ber vê ku herekî bi rengekî tê xwendin ve ka pirsa din tekîd bike ji bo ez zanim çi hedil bikim çi biaxim çi bersevê ez bidim. Yani te tiştekî baş got. Ev dera Kurdistana Rojava heger ey însan be, ey dîn be, ey milet be, ey qewmê ku dike nekeve xizmetê vî erdî, parastina vî erdî, qediya vî erdî ew însana ben negerek, ew însana li derveyî Rojava. Yanî civakeke di mehelmî de baş hene û xerab jî hene. Di heta di çi civakê de baş jî hene xerab jî hene. Welakin em nema miletê me qebûl dike kes bi qedera wî bilîze. Nema qebûl dike yekî radîkal, şexsekî radîkal, mecmûeke radîkal li cahiliyet li mêjî wan siwar be, bên terwîca fikrên Ixwan el Muslimîn, Ixwan el Qirûd Werin Rojavayê Kurdistanê de bikin. Rojavayê Kurdistanê êdî qebûl nake qirêjek were Rojava îdare bike. Ev Rojava ye. Rojava pêşketî ye, miletekî pêşketî ye, bi dînê xwe, bi exlaqê xwe, bi zanebûna xwe ticarê qebûl nake kesên radîkal werin tê de civaka Rojava bi rê kin. Yekî ku li muqedesatê Rojava jî re îhtiramê neke, ticare însanan întîmaa xwe ji Rojava re tune ne. Muqedesatê Rojava û ez dibêjim va yanî murşid dostekî ezîz û delal e. Murşidê Xiznewî ji medresake, medresa ji meşûqê Xiznewî yek ji muqedesatê Rojava. Yaw ez însankî êzîdî me, ez însankî êzîdî me. Muqedesatê Rojava ye eynî. Mamoste ez însankî êzîdî me, ez dibêjim Şêx Murşid şêxê min e. Te dîtiyekî êzîdî şêxê misilmanan re gotiye şêxê min e. Vî însanî heq kiriye, vî însanî wilo asta însaniyetê heq kiriye ku însanek wî bike şêxê xwe. Te fêm kir? Ji ber ku şêxê însaniyetê ye berî ku şêxê dîn bê. Elo êvar baş. Mesûda bavê Mihemed bi min re ka mikrofon ka mikrofon ka mikrofon ka mikrofon ez ê te ser mikrofon li vê derê ya hêdî te dengê te xweşik hildim em ê bi hev re biştexilin. Ê ka ez derfetê bi xeynî xwe dim jî qehreman. Xem nake tu birayim tu bixwazê derkevê jî derkeve ser çava. Tu şivanaye ser xetê Mesûd. Wa Mesûd. Ez Mesûd Ehmed Para me. Ez ji Amûdê me, ez li Elmanya rûdinêm. Êvara te bi xêr û mêvanê te bi xêr. Alin ser çava kerem ka. Berî her tiştî ew camêrê ser derketî ez bi hêvî me bera wetaniya de ser serê me lê nexe. Ev ya zanî ku Hevalê jê hebû. Rojekê hevalê yê Zifra bû. Bela xwe Mes'ud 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 Tahara mamosta bisekine bisekine Mes'ud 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 mijara me ne ewa mijara me ne ewa mijara me ne ewa min got mijara me mijara me ne ewa min got Na na ez na na yan te rê bide me yan zêdengê te qut bikim Mes'ud. Na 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 ez ê biştexlim. Te mêvanê min î bêl got ez biştexlim. Tu bi rengê xwe ma qey ez ne bi rengê xwe derketime ma qey ez ne bi rengê xwe derketime. Ma qey wa ne bê rêziye wexta got li hemberî Şêx Mirşid zimanê xwe dirêj dike. Ê bere tika te çi ji Kurdîtiyê re kiriye? Tu dîfaa kî kî? Tu dîfaa kê kî? Tu dîfaa kê kî? Mesela kuro bêlgon biştalin bêlgon bêlgon biştalin bêlgon biştalin bêlgon biştalin. Şêx Mirşid çî şaş gotiye heta tu dîfaayekî DAIŞ'î kê û tu bêexlaqiya li dijî Şêx Mirşid diştexilê û tu û tu xebera ji mir dê. Çima tu xebera ji min û Şêx Mirşid dirdê? Sebeb ji bo naçe. Me behsa te kiribû, me behsa te kiribû, em ser te ştexilî bûn. Ê. Dibêjim ez ne mehamiyê ti kesî me, lê rastiyek hey divê bê gotin, bes e ev nîfaqa han, kirastê, kirasekî kurdî heywerek me û xwe ke wê nîfaqê Kuro ez û tune, ez û tune, ez û tune, ez û tune. Ez Ez Serok Mesûd kuro wa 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 mes Mesûdo mes mes Mesûdo Ya te bêles biştexlim ya na. Te te bêles biştexlim ya na. المبحثة المبحثة نبي بنا نبي بنا نبي بنا المبحثة كرو المبحثة الم... وقتا نا نا وقتا وقتا قلت ترابي وقتا قلت ترابي خبراش مر بده وخبراش شيخ مرشد بده برسبه وردان برسبه وردان تزاني برسبه وردان ايه ايه نا نا معفو كرة معفو نكا معفو نكا معفو نكا. مامۆستێ تە ئینسانکی داعشیە نە کاتبە داعشە دا کاتبێ داعشە نە کاتبە داعشە ئینسانکی گۆرێ ئینسانکی گۆرێ ئینسانکی گۆرێ زمانێ خۆ درێژ بکە سەر شۆڕەشێ ئینسانکی گۆرێ دەباێژێ شۆڕەشێ ئینسانکی گۆ دەباێژێ کەچ و خۆرتێ مە و شەرڤانێ ما تب شەرەف و ناموسا هەر کوردەکی کفری تب شەرەف و ناموسا هەر ژنەکە کورد کفری ئێ شۆڕشە شۆڕشە خزمەتە مالە ئەسد ما تو شۆڕشە کەی ئەفەندم تو شۆڕشە ئەردۆغانی کە تە چش بۆ نا وڵاتێ خۆ کریا تە چش بۆ نا وڵاتێ خۆ کریا ئێ کە وەرسە لایفێ وەرسە لایفێ وەرسە لایفێ بر بشتغلا ئێ کەوە یلا کۆرۆ کۆرۆ نە باوێتە گۆ تە هیچ تشکی ننە تەشکوای سینەمێ هەیە تە هیچ باوێ خۆ ننە باوێ خۆ ننە تە چای سینەمێ هەیە. ڕێنادێکی بشتغلێ ئەڤ قڕقڕاوانە. کورۆ چما ناچێ وەکی تولو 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 ئینسانکی وەتەنیاتا لێ دخێ نەهات ت بڕێبازێ ڕێی ت نەبڕێبازێ ڕێی ت ڕێبازیانە یا شباب مسعود ئاڤێزێ بێم شۆڕەشێ. ئیبراهیم ناهێلێ نیقاشێ پێرە بکەم ڕەحی من ماڕێ نادێ من ئەزێ نیقاشا چ پێرە بکەم ئێ ئەزێ نیقاشا چ پێرە بکەم نها ئەv ئەخلاقە گۆیەک وەرێ باسا شەرەف و ناموسا کەچێک کوردا بکێ باسا شەرڤانێ کوردا بکێ باسا وان کەسا بکێ ئەو کەسێک گۆ خوینا خۆت بەر وڵاتێ من و تە دەدانا ئەv ئەخلاقە ئەخلاقە گۆیەک وەرێ باسا شێخ مرشد بکێ شێخ مرشد گۆ باوی شەهید کەتیەت بەر کوردستانێدا شێخ مرشد شەv و ڕۆ داوا کوردستانێکی و خزمەتا کوردیتیەکی ئەv ئەخلاقە مەسعود ئاغا. Ê te 100,000 xeber kiriyê. Te 100,000 xeber kiriyê. Belê belê va vîdyoya te. Kuro va vîdyo çi xeber ji berdan. Kuro yekî yek Mala çilo derkeve? Mala çi derkeve? Çi rastiye bêje? Çi rastiye bêjî? Rastiye çi bêje? Ê ê kek min bêje. Ê deh nemûna bêje. Ma tu kefîlê xelkî ma tu kefîlê xelkî kuro belkî alim nexwaze bizewcê wî. Ya te çi ji xelkî ya? Ya kî kujan pîrekê telefon daye te gotiye naxwazin. Mesud Mesud. Kî kî ma çima ma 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 qey çi ne em dem em em dewsa em dema qoreşiya de ne heta got dijnabînê. Li Almanya çê bê tu dijnabînê. Li Almanya çê dibe kuro li mebhesa li mebhesa Almanya dewlet Almanya wa Mesûdo û vecati hatiye ji min hatiye ji min re başîne me tiştek başîne wexta got te ba te te rexnê xwe bi camêrî bikirina min bersiva te nada lê wexta tu rabê xebera ji min û Şêx Murşid ir bidê bersivê werê dan. Ez jî tê bersivê bidim. Ne tu tenê tê bersivê bidî. Wexta ku min bersiv da aciz nebe hingî. Dilê xwe neêşîna. Nebe qehreman. Wexta tu Şêx Murşid ir bêjê tu bêjê tu bi kûçikî halo re derkevî. Ma bi nivê exlaqî ya. Rojkê di heqê te de şaş bûma. Rojkê min behsa te kiriye. Rojkê min xeber ji te re gotiye. Te navê min negot lê te vîdeoya min danî serê tu behsa min dikî. Tu behsa Şêx Ehmed dikî. Me xeber ji namûsa wî re neda, me behsa namûsa wî nekiriye, nebê xeber ji behsa namûsa wî kiriye. Wexta got şêx wexta got wexta wexta ya ya rêbaza Berzanî ez û rêbaza Berzanî niha ji te bêtir ji te bêtir got herim nava Berzanî ê qedrê min ji te bêtir bigirin. Ê min deynin ser serê xwe. Wê roja Berzanî hatin ser layîfa min. Berzaniya got ew însanê got bêje em rêbaz in. Werin xebera ji pkk re bidê. Însanî bênamûs in, bêexlaq in, mîtê dewleta Tirk in. Vana ez ê vîdeoya wan te jî dît. Te jî dît û hemiçka jî dît. Hemiçka jî dît. Isbatê min ser Cemal Hemê hene hima duê vîdeoya Cemal Hemê de însankî DAIŞî ya. Însankî xwazê Ixwanul Muslimîn tatbîqa Ixwanul Muslimîn bimeslînê. Çi? 10 cara 10 cara însanê go li dijî şoreşa Rojava derkevê însanê go li dijî şoreşa Rojava derkevê însankî xayîn e, însankî saqit e, însankî DAIŞî ya. Ev bes e ne hewce te isbatê zêdetir ji te bînim. Çima li dijî şoreşa Rojava? Ê. Min negotiye Ewropa, ez jî li Ewropa ba. Ez jî li Ewropa ba. Lê însanê li dijî şoreşa te bavê te li ku derê bavê te ne ew şoreş diparêzî. Bavê te ne bi xwe bi devê xwe nehat ser layfê, bi devê xwe negot bavê te bisekine bisekine bisekine. Bavê te bi devê xwe negot bavê te bi devê xwe negot me parêzin heval qedrê me girin heval. Ê, ê. Ne wek nîzama Beis. Kuro kuro ma te ma te tu ne ê bersivay tu ne ê bersivay heta ku bersiv ka tu çi zanê cewabê bidî. Debêje. Kujan zarokê kujan zarokê qasir kujan zarokê qasir va zeştera ez zeştera deqakê deqakê ne tu ser tu ser telefonê ne ser telefonê ve ne havî göşter baniye. Ê. Kuro ka wer ser live wer wer ser live wa Mesud Mesud wer wer ser live wer ser kuro ma nوني بشاف ورد بالقونا عربة ده نوني بن بالقونا نصر حريري ده ده هنا نايل وي ما صوتر صوت ومسعود مسعود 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 ومسعود ترى بدم ترى بدم ترى ترى بدم ازبتكنم ازبتكنم كرو ازبتكنم ازبتكنم وامثال تكنم از البشتا شورشا خما. Ez neçûme di dest dawa dawa Îtîlafê de rûneniştime. Min destê xwe nedaye destê Nasr el Herîrî. Min destê xwe nedaye Ebû Emşa. Min destê xwe nedaye Îtîlafê. Ez bi Nisrînê re naştexlim. Wek serokê te Fuad Elîko ez ne hevalê Nisrînê me. Wek serokê te Elîko min negotiye wela wela ketîbê me bi DAIŞ re şer dikin li Efrînê li dijî Kurda. Min wek mezin û girgirekê te min nehatiye derew û xiyanet û emîltî li ser şeref û namûsa welatê xwe nekiriya wek enekesa te xayîn. Wek enekesa te got di dawa Erdogan de rûniştî, di findeqê Erdogan de rûniştî. Ene kesê ka çi qedimandiye ji bona Kurdîtiyê? Ene kesê çi ji bona Kurdistanê kiriye? Çi qedimandiye ji bona Kurdistanê? Mesûd Axa, bes, bes van ewa bêje. Wê roja ha bû ez li ber layîfa te bûm, te xeber ji Îlham Ehmed re dan. Ka şeref û namûs wexta ku însanik rabê ji keçik yan jinik Kurda siyasî re xebera bidê. Ka exlaqê te? Ma bi exlaqa. Deh pirsa bika. Bibizin. Na. Hêdî hêdî. Hêdî hêdî. Ez bigirim deqakê bisekine ser xetê ba. Deqakê deqakê. Deqakê ez mikrofon pêxim. Çêbû. Me sîlah ji ku dê anî? Me jem Xwedê anî. Te çi sîlahê me ya? Jem Xwedê me anî. Ma te çi jê? Ya ma sîlah man bê sîlah bin. Ene kesê sîlah da me. Ene kesê sîlah ji me ranî. Ya mij ba nîzama Sûrî anî be, mij ba Kurdî anî be. Ez şerê xwe pê dikim te çi jî? Çi elaqê te jê heye? Baş e, heger tu Tirkî û tu Erdogan dijminekî mezin dibîne, çima serkirdê te dibe em hazir in diyalogê bi Erdogan re bikin? Ew çi diyalog e? Tu karî ji min re wê diyalogê ji rove bike? Serokê min kengî gotiye, serokê min kengî gotiye em hazir in diyalogê. Yaw, yaw niha gotinê siyasiya, gotinê siyasiya îro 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 bisekine bisekine îro Nasser el-Herîrî çûye iqlîmê Kurdistanê jî. Ê ê Serok Mesûd Berzanî çû bi Erdogan re rûnişt. Ê vêca Serok Mesûd Berzanî got berî ez Kurd bim ez Iraqî me. Ê vêca çima hûn dibêjin ev qas siyaset e? Çima ya me wexta got diştegal ya bêjê ne siyaset e ji we re? Çima hûn dir rûyê me? Çima bi şev û ro hevalê te ew ê got tu dûv diçê tu bê ene kesê yo mesilna di dawa Erdogan de rûniştin. Ê ka tu jî cewaban bide. Mesûd. Alo. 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 Ka wer ser besê Mesûd hek tu mirey wer ser besê wer ser layfê. Çima çê nabe? Alo. Ne min girt, ne ne min girt, ne min girt. Jem bû, jem te bû nizanim çû. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ez ê pirsekê ji te bikim. Serkirdê dey ene kesê çima çûne bi Erdogan re rûnin? Serok Mesûd Barzanî çima çû bi Erdogan re rûnişt? Nasr el Herîrî îro li Başûrê Kurdistanê çilokê? Ev qas siyaseta lê wexta ku birêz Îlham Ehmed bêje bê em mustehedê mutafawada de bikin tê were zimanê xwe da mitroa dirêj bike bira ko çênabe halo. Sebeb çi ye ku tu tê bê exlaqiya li dijî Îlham Ehmed dike tu xeberê pîs ji jinê Kurd re dê. Ma bi exlaqa. Birayê delal, birayê delal, tişta gelkî tişta tevlî hev dik. Tişta teke nek. Tevlî hev dikim. Mewduekî dere mewduekî. Na. Tu jê direve tu ji mir dere ser mamoste Fuad Elîko, tu ji mir dere ser Serok Mesûd Berzanî. Fuad Serok Mesûd Berzanî îro ne serokê herêmê ye. Fuad Elîkê Serok Nêçîrvan Berzanî ew serokê herêma Kurdistanê. Ya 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 Nêçîr niha îro ji min re Nasr el Herîrî çike çike li Başûrê Kurdistanê Nasr Herîrî çi niha Nasr Herîrî çavê te de çi ye? Ka ji min bêje. Nasr Herîrî çi ye çavê te? Herîrî di çavê min de. Ê. Erê. Nasir Herîrî. A çavê te de çi ye? Nasir Herîrî. Dizan Nasir Herîrî kî? Ka bêje. Wa camêr. Ka. Wa camêr. Miselehînî wî hene. Hêza wî heye. Te fêm kir çawa? Û dewletek rizma a di Şerqil Ewsat de tehekimê pê dike. Ew pê re yû li pişta wî ye. Û Dewlet- Ewropî jî demê dênê. Dewleta Tirk dewleta Tirk dewleta Tirk li pişta wî ye. Ê başî. Devî nagere devî nagere ku bêje Nesr Harîrî irhabiye Nesr Harîrî qatilê miletê Kurd e. Devî nagere ya. Ya şebab ya alem ya nas hesab Mesûd bikin. Ana ez siyasiyen diştexile. Ev ê şebr kuro kuro tu çi siyasetê fêm kê birayê me ham çûl ham çûl ham çûl ev çilo sipterdine tu çi siyasetê iştexilî. Hafşus والله العظيم te insanekî bêbext e. Ê. Yani eyb ji te re tu ser rê besê. Gotine te got gotine te ma بحكي نها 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 بس از از برسك تجو تجو باحترام تجو باحترام تجو باحترام لو لو تجو باحترام هاجر باحترام وقتها خبر ناكر انك وك شيخ مرشد. Kurdî difikirin walla em nikarin bê walla ev dijmin û ev dijmin e. Naxwaze zêdir hemû dijmin bin bera em li mala xwe rûnên çêtir be. Îro îro çi ji me Kurdê Sûrî tê xwestin. Ê çi ji te tê xwestin? Siyasetek xebîs li hemberî dijmin bimeşin. Bes êwe êwe siyaseta we çi ye? Siyaseta ya yani insan roja PKK çêbûyî bi tekar insanê insanê xebîs insanê xebîs başî Abi siyasetek xebîs insanê xebîs siyaseta xebîs. Xwedê Xwedê Mesûd wa Mesûd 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 wa Mesûd Xwedê her bijî ji te re her bijî ji te re min got te xeberek te xeberek gelkî xweş got te got siyasetek xebîs dikin. Got ne insanê xebîs bê siyaseta xebîs nake birayê min o. Belê, divê em siyasetek xebîs bikin, bimeşîn li hemberî dijmin. Ez dixwazim niha, ez dixwazim niha PKK here bera bi Tirkiyê re dan û semê bike. Ez PKK nakim xaîn, bes bera ji bo qediya Kurdî. Birayê delal li Bakurê Kurdistanê welleh welleh şeş cara heft cara Bakur miletê Bakurê Kurdistan wêran bû. Şeş cara erda wa li ser serê we hat valakirin. Yaw yaw Mesûd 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 wa Mesûd bira Mesûd bira kam segna belgoz biştexlim belgoz biştexlim belgoz biştexlim belgoz biştexlim deqakê deqakê belgoz bersiva te bidim belgoz bersiva te bidim başîna Te rabûya te li ser keçikê Qendîlê te bêexlaqî kirin. Te li ser birêz Îlham Ehmed te bêexlaqî kirin. Te li ber şervana li ser şervana te bêexlaqî kirin. Li ber îdara zatî te bêexlaqî kirin. Tu niha birayê min o te hatî me bielbînî exlaq? Min ez ê ji te re bêjim. Ê ka ji min re bêje. Ê pêşmerge çete ne wê re fe'l bi mir jî çêb be û ez ê li wan jî vegerînim. Lê li me vegerîne em ê li gor wan li wan Tu jî bêje, tu jî bêje bê. Kuro tu jî bêje, tu jî bêje û baş e bê. Çeleng mamoste Cemal Hemê bike em me bi îhtîram me lê vegeran. Me bi îhtîram me vegeran. Yani wexta got ba tu behsa namûsa wexta got behsa namûsa keçikê Kurda bike bi îhtîram e. Birayê delal, birayê delal, min e. Ne me ez li ber vîdeo ez ber layîfa te hazir bûm. Ez li ber layîfa te bûm wexta te xeber kirîn. Ez ber layîfa te bûm wexta te got qendîl qendîl zam çi bûye. Ma pêşmerge namûsa te ye mana wê şer. Mana wê mana mana wê ew keç û ew ew keç û xort kerem bike kerem bike kerem bike Kerem bike ji destê ereba dirê xwe. Qîma te nayê. Dahara qe kerem bike kerem bike. Kuro qîma te nayê kerem. Eger qîma mirşidê te bê hevalê te mirşid bê ihtirama min jê re. Mirşid şêxê min a. Murşid, Şêx Murşid, ez doktor Şêx Murşid ez wek însankî êzîdî ez elan dikim şêxê min a. Ser serê min û ser çavê min. Lê însanê di heqê Şêx Murşid de şaş bibe, ez ê wek exlaqê wî bersivê bidimê. Ji rêz û hermetê ye, di dilê me de ye, bes. Her tiştek usûlê wê heye birayê delal. Lêborîna xwe jê bixwaze birayê delal. İnsan kî bi emr ji te İnsan kî dektor e, insan kî bi emr ji te mestir e lêborîna xwe jê bixwaze kerem bike. Bes lêborîna xwe jê xwazim ji ser wan gotina. Kerem bike bêje wek camêra. Min ez ê tiştekî ji te re bêjim. Bêje. Ez ê tiştekî ji te re bêjim. Bêje. Ez Mesûd Ehmed im, ez ji Amûdê me, ez 21 salê min li Almanya rûniştî me. Û yeqîn bik, yeqîn bik. Yeqîn bik. Va dengê min tê te jî û mêvanê te jî. Bêje. Min ti carî ji minafiqa re îtîzar nekirî û min neqedimandî. Yanî Şêx Şêx Murşîd munafiq e. Bes. Min min navî negotiye. Na na na. Na na belê belê başîne na na. Te te hatî bi qehreman. Te qar te hatî te hatî te hatî te zanê Mesûd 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 ez Mesûd Mesûd Mes Ez ji heqê yekî di şaş bibim bera Xwedê Teala tenê min e wê Xwedê Teala me Baş e baş e Şêx Murşid Şêx Murşid di çavê te de Şêx Murşid ez ne ebîd ez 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 ne ebîd ez ne eb ez ne ebîdê Xwedê Teala me jî ez ne ebîdê Xwedê Teala me jî niha di çavê te de Şêx Murşid çi ye Şêx Murşid çi ye çavê te de Ebîdê Xwedê Teala ne Şêx Murşid Münafıqan e. Şura me ebu ez îtîzarê ji münafıqan nakim. Na na em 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 jî îtîzarê ji münafıq û xayîna xwe firoşa nakin. Carek de bes behsa şervanê Kurda bike, bes behsa keçikê Kurda bike, eybe ji te re. Hebikî hurmetê ji xwe re bigire. Hebikî bêl ku insan hurmetê ji te re bigirê. Ew keç û xortê Kurda dayik û bavê wan hene, xwişkê wan hene, malbatê wan hene. Tê were qedehkê vexwê tê xwe serxweş bike yan çixarek gaz tê lêxê tê were ji min re bikeve layfa û tê 100,000 xeber û gotinê bê exlaq bêjê. Ma ma ne şixlê munafiqa ye. Ka munafiqê ji halo munafiqtir. Neyê ji min re neyê ji min re qala namûs ma namûsê nek. Çima çima her keçike Kurd her keçike Kurd a şerva namûsa me ya. Ji min tê qala te bi namûsê dike. Ê kerem bike kerem bike tu ene kesa xwe kerem bikin. Tu tu ene kesa. Baş e baş e baş e baş e. Suretê şehîda bi nîvê nav ereba dinayê bilind bilind kirin. Ya kerem bike kerem bike hava Başî ne di vê derê de Kurdîtiya te hat xwekirin gotin ne bêjê Nesr Herîrî munafiqe lê tu ji yekî wek Şêx Ehmedî Şêx Şêx Murşid î Xiznewî pîroz re tu bê munafiqe şekala Şêx Mur şekala Şêx Murşid di demê Şêx Navê çi Nesr Herîrî bê çi ye? Wallah wallah ne ez wî nas dikim û ew xizmet Belê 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 wî nas dikim birayê we ya birayê we ya. Te fêm kir çawa û va xelk guhdariya min dikin û guhdariya te jî dikin. Birayê delal. Ez spasiya te dikim û ez bêhêvî me, bêhêvî me te aciz nekiribe. Na na ez ez ji te re bêjim carek din van layfê halo ne li ser min û ne li ser mêvanê min çê neke Mesûd. Ez ê bersiva te bidim birako ber dilê me ji hev din nemînê. Min la rexnek te li me hebe ser sera û ser çava. Baş e te çi tu wê tu wê strana min derêxî ew strana ku îro min bela kirî çima tu wê stranê dernaxê wexta bê em Kurd in Kurdistanî ne Apoçî û Barzanî ne YNK û Goranî ne ferqa me ji hev din nîne çima tu wê stranê dernaxê ka ji min re bêje çima tu wê stranê kanî çû çû bravo çû hawa Mesûdo dît hava Mesûdo Mesûdo nabêje Nesr Herîrî munafiqa lê heşek Şêx Şêx Murşid a bi îtîzarê ji munafiqa naxwaz. A de were bêje. 100,000 xeber ji keçikê şervan re daye. 100,000 xeber ji İlham birêz İlham Ehmed re daye. 100,000 gotinê nebaş ji gerîla re daye birano. Eva Mesûdê Amûdê 21 salan Almanya. Birano. 21 salan Almanya. Tê çi bêje? Rast e kurmê darê ne ji darê bê rel darê nabe birayê min. Te fêm kir. Bavê lava kamî re ji min re bişîne. Bavê lava kamî re ji min re bişîne birakê ma her min kamî re ji te şand. Ya wan siyasete lê ema qebhete ku em bêjin wela em amade ne em bi Tirkan re rûnin em hel bikin. Bê şer û bê kuştin. Lê ya wan ew di dawa Erdogan de ne normal e. Ew dawa îtîlafê de ne normal e. Destê wan, destê Nesr Elhanî qatilê miletê Kurd normal e. Birayê min telefona xwe ma her terefkî bike bi terefkî. Lê Nesr Herîrî herê başûrê Kurdistanê normal e birayê min. Kurdê başûr go xîret û buara hebe birayê min ê xîretkêş rabin ser xwe. Nehêl go Nesr Herîrî ji Kurdistanê derkevê. Nehêl go ji eqlîmê Kurdistanê derkevê. Çilo dijminê dijminê Kurdê Rojava ya dijminê Kurdê Başûr e jî. Xwîna Kurdê Başûr bi destê wî bikevê ê xwîna wan vexwî. Birakê Maher Muhammed Telefûna xwe bi terefkî bike, telefûna xwe ha halo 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 gum kamîre ji te şand halo rajiyê. Bavê lava kamîre ji min re bişîne rihê min. Kamîre ji min re bişîne. Birayê min gotina birako ketiye ser devê min çilo bikin. Carna şêx û melayê misilmanan jî re bêjim birako. Na birayê min, ev nikan xwe li ber min bigirin. Nikan bên layîfa min xwe li ber min bigirin. Rê nadin yekî. Ya rê nadin yekî yan jî ê digotina bêjin û bas bidin. Yekî ji her doka ye. Zêdetir tişkî ji wan dernakevê. Ev ne nîqaş e. Tu tiştê xwe bêje ez ê tiştê xwe bêjim. Kerem bikin. Kerem bikin me bersiva hev di bidin. Ya Mesûdê Amûdê. Tu rabe bi şev û roj şerê mekê. Tu bi şev û roj rabe gotinê nebaş ji me re bêjê. Tu bi şev û roj rabe gotinê bêexlaqî ji me re dibêjê. Şervanê me re dibêjê. Mecbûr e qehreman Êzîdiyê bersiva te bidê. Ev sê roja min bersiva te neda. Ev sê roja min devê xwe girt ez neştexilîm. Ev sê roja me tiştik negot. Bavê lava negihata rihê min zê carek diş te bişînim kanî. Bavê lav. Bavê lava ji cem te ye rihê min ji cem te ye kezeba min û ne ji min a. Hesen el Hesen. Sê roja me dey nekir. Lê heta te kêr gihand hestî. Yekî wek Şêx Murşid tu xebera kî yê? Şêx Murşid şêxê Kurd ya. Tu çi bêjî yaw? Ser serê min Hesen el Hesen êvara te bixêr rihê min. Çawa Wey tu sabê kezeba min û tu çawa nî? Na na wekî di wekî di. Tu qulibî. Tu qulibî. Qehreman evê wilo evê wilo bênamûsin bira Na rihê min na na em wek wan em wek wan xebera nakin. Na na ez ji wa me ez na ez duê zanim ev sarfe çi ye. Belê. Yani yekî weke Nasir Herîrî yan hewceyên behsê kir yan ev du sal sê sala kar û emelê xwe xistine Kurd. Kar û emelê wa bû Kurd nabêjin yani ya peka tiştê ev tiştê hemû derewin. Divê yek ser tişta bi heqîqet bisekinê. Xwedê az naz ji îro heta sibî ez karim eybê apoçî Ahmed va eşter behs bêjim. Mesela nav îtîqala ya ku ji mamosta re kirina ev tiştê wilo nexuya vê aîla Kurd re çêbû wek doktorek derdikeve dibê aîla. Em karin behsa ve heta sibê bikin. Bes hûn tu werê yekî weke Nasir Herîrî yanî icrama mezin di Efrînê de çêdibe. Malê alemê ji wan distênin te yani keç dibê 800 keçikê Kurd niha birina Lîbyayê. Gotineke wilo heye. Eswaq Yani te nexasa xelas xelas bû yani. Eswaq nexasa firoşin keçikê Kurda birayim. Xelas ve te çi nîqaşê bikê? Ego ego namûsa te namûsa te ticaretê pê dike. Xelas te çi te çi Çilo devî digerê bêje Şêx Murşid munafiq û devî nagerê ji Nasir Herîrî bêje Kurd munafiq. Kurd ene kesê ene kesê ya ku evê gunha jê diştexilê ene kesê û te dît Cêrena li Muslum Abdî daxuyanek daxist û ser ev çika wîna Kurd careke dî wek PYD û ENKS li hevdû gihane hevdû. 800 700 insan mumessil, şexsiyat, îtîlafê de Sûrî de hemî muarid bûn weqandin ku em vê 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 rêxistina Kurdî yanî ku bibine yek em direfidênin. Hema şikalê xwe. Got ev na teqsîmê Sûrî re û em na ev ev yanî hingî texebut war çêd bû hem digotin digot cemaeta Berzanî înfîsalî ne hem digotin cemaeta PYD înfîsalî ne. Dene te Rabbê xwe kê niha Nesr Nesr el Herîrî got xwîna Berzanî bi devî bikevê ve naxwê. Goya min helal eşter dibê ewê di Efrînê de exlebê wana û xelas gotibûn wê apoçî herin wê evê dî werin em ê di bin va de bin. Ya ma we firandin ew jî ne we firandin. Xelas siyaset dixeyirê, qeweta eskerî di cihekî de dixeyirê. Bes ev na, evê ku wilo dibêjin, yanî devî nagirê ku xebera bike Nasir Herîrî. Nasir Herîrî bê Deh namûsa cara birayê ji min. keçikê deh cara ji keçikê gerîla re xeber daye birayê min. Deh cara ji keçikê Ku gerîla re niha ku xeber kete daye. siya, siyasetekê de baş e bes ketî meselan ez bûme hevalê Berzanî, ez bûme hevalê tiştekî. Bes ne mesela û keçikê Kurda her na Lîbyayê istibada cinsî wa bikin. Ez nayêm xebera jî nakim. Ez nayêm ez nayêm ne bes wellahî xwestka hê ser xetê ez derketiba bes me bi her sê çar gotin jêr gotiba. Ev çi hizbê Kurdî ye go go Kurd go go newêrî bin yani yekî weke viyê ha ew ê ew ew ewa Emîne Amiya hizbekî Kurdî çû pê rûniştiye Abdullah Gado. Baş e çilo Fatîhê ser hineka dixwînê go ehlê te kuştina. Erê ya erê ya ma ne bênamusî. Ê te bi Rebê Çilo xwe kî. Fatîha çilo te dilê te digerê di serê tirbayî disekin ê tirbayî bisekin zê pê de mîskim a zir. Erê kuro erê kuro erê kuro ya. Bêje fi'lê xwe heşê xeberik heye xeberik amûd ya. Dibê filankes tera xwe kê qûnayekî. Hem nakê meşaklê Apoçiya hene wala zane meşaklê Apoçiya hene. Lê bes ne wek va. Ê va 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 î de va. Abê tu silahê xwe silahê xwe ji ku dê tînê? Wey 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 kiro cem xwe dê tînim te çi jê ji ku dê tînim? Ne ne salfa nû û yanî nû rexnek tiştek û wê xebera kê Şêx Murşid. Zanê wan postek min daxistiye Şêx Ednan û Şêx Xaşe û wan ha Şêx rehma Xwedê lê bê Şêx Bilal jî diho wefat kir. Niha ê ê zilamê wetenî maye piştî ev ev hale mirin Şêx Murşid e. Wê dev ji hemika avê jî Şêx Murşid çima behsa Kurda dikê biçekî? Kî ji zêdeyî Şêx Murşid behsa Kurda dikî? Çima xêra Kurda xwazê? Çima xêra Kurda xwazê? Baş e Hakan Fîdan Kurd e. Ew ê Hizbê Cumhuriyê ê Hizbi Şe'b ê Qewmî yê Cumhurî ê qiyada Hizbê Mistefa Kemal Ataturk dikê Kurd e. Ew heta evê Abdallah Gol dibêjin ew jî Kurd e. Ev jî Kurd in birayê û ev jî Kurd in. 100,000 xeber ji min û Şêx Murşid dir daye, ev ez bêexlaqiya li dijî te nakim. Vîdeoya min deyne serê dibêje ya be Şêx Murşid tu însankî halo halo nî tu kûçikî halo re derketî. Ê wela serbilind im, ez serbilind im ku ez kûçik bim lê ne serbilind im ku ez enekesiçî bim. Yani fikra vayê wilo da em ji isla hinek ji islamê na wala wexteyekî weke Şêx Murşid derkevin hej islamê dikin. Wexteyekî weke Şêx Gulal û Şêx Ednan wana mewcûd bûn em hej islamê dikin. Lê bes evê wilo wala dihêlin dilê me ji islamê balî. Êgo derkevê bêjê bê Kurd Kurd mulhid e û xinzîr e û kuştinayî helal e û zaten ev nav eslê xwe mecûs in. Başe te çi vî waqeyê nî? Ez ê şêr çilo re det fe'lam dijî bî. Ez ê bê el tew silama te ne. Ne ne ma ez çi re bêjim. Yaw niha deh cara min û te bi hev re nîqaş kiriye ser layfa tu li dijî nerîna min î lo. Ez dijî nerîna te ya siyasî me belkî 180 ji sedî. Bes ez ê neyim destxweşiyê destxweşiyê lêkî lêke kuştinê ji me tê. Ha rehme li bavê te. Tu nayê destxweşiyê li dijminê min û xwe nakî. Bêno ez û te ez û te siyasiye neyekin. Birayê min ez siyasiye. Ez dîsa bêjim. Ez li dijî fikrê Berzanî me. Û bi Xwedê ez nabim Berzanî heta ku qehreman Êzîdî sax e. Kurdî. Ez nabim. Lê ez dinyayê de ez şekala pêşmergekî Berzanî ez nadim bi Nesr el Herîrî û Allahê Nesr el Herîrî. Birayê min. Eybe ya. Yani Nasr el Hariri yani meze ego ego yekî wek Cemal Silêman mumessil mumessil bil adê wilo biçekî atifiye biçekî wilo Mamosta Xorşîd tu bi xêr hatî birim mêvanê min Hesen el Hesen bêjinê. Silavê şertên biraw. Silava li timama ka yani yekî wek Cemal Silêman got bo qeynê ser 600 700 insanî herîdek weqeandibûn. Digo ev rûniştinê di Enekesê û Peydê re çêdibe, digo ev na ev dijî Yekîtiya Sûrî ne û dijî nizaçi ne. Ya bo ji xwe re bes eye însan ha li me çî dikê. Ji du ji berî du sala sê sala ve heta weke îro çol qenata we giyan dimeyzê. Tê bînê Kurd şiklê wa nê însanan e. Kurd insanek bîdaî ye. Kurd mecûs e. Kurd kuştinayî helal e. Kurd şeklek ji eşkalê qezaratayê çerxilewsa de dêra. Hesenê min kezeba min û mêvanî min î dijî hene gotê xwe talî bêje rihê min. Xêr xêr. Na na gote Xwedê xwe dest min talî bêje xweste gote xwe ziret talî. eret ser vayê wilo kim ber nebêjê û ez hevalê vayê na na ez jî hevalê wa me bes ez zanim Nasr Harîrî çi ye û ev insan çi ne insan ne qezir in û mucrimin di heqê me de. Birayê min ez û tu niha bin jî min got deh cara siyasiyên ez û tu pev çûne lê belê min ne dijminê hev in. Em rexnê li hev Hêlo dikin. xuya ye yani Tu êgo bê êgo şaş xwat tu bê tu bê şaşîtiyê PKK ev in, şaşîtiyê Apoçî ev in, şaşîtiyê PYD ev in. Ser sera û ser çava ez jî bersiva te dim bi biratî. Lê tu nayê, tu behsa şerefa gerîla nakê, tu behsa şerefa birêz Îlham Ehmed nakê, tu behsa şerefa serkirdeyê Nexê ez Kurdan na nakê rêberin birayê min. ji te re rêberin ji min re jî bes ez rexna li wa digirim ne tiştekî dîtir. Baş e ruhê min çavê te maç dikim Yani kezeba min. qehreman qehreman êgo cilê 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 leşgera li keçikekê bikê ji ber ku di niyeta xwe de dixwazê ku fe'leke cinsî pê bikê wê derxê ser televîzyonê bê ev PYD ez wê bigirim ji bo ez tiştekî pê bikim. Wê gorajê keçikê me bibê Efrînê xilas xilas bû salfe bi van ara. Birayê min. Ya heta yeqîn ke ez yara ji qîmê Kurdistanê re dilê min ji qîmê Kurdistanê xila. Gerek va hêlo nehewên ya. Ev çi ne bi zibalên ya ev têne kirîti kirîtin têne firotin. Na na ber wan bihewî lê nehêlin ji wê dê derkevî. Ber ji wê dê nehêlî heqe îşev deh pêşmerge heşe bikutnî. Deh pêşmerge. Yani êgo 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 leşkera hazir Ta jê re kê bibe der zanibe Kurda kutaya Nasr el Herîrî meznê Daiş. Birayê min çavê te maç kim Hesenê bira. Xatirê te rihê min. Heger zilam li başûrê Kurdistanê mabin Nasr el Herîrî dibe ji wê dê dernekevê. Bavê lava Bavê lava em kamera ji te şand rihê. Bavê lava Braka Egîd tu bixêr hatî. Ê bi xwedê ez jî min jê re şand ji birakê xebat enter em şînin nagiye bira wiha va vîdeo ap kilên. Ma em çawa bikin heyra? Ne ji min a. Însanekî azad. Bavê lava dîsa bişîna. Em çawa bikin heyra rizqê me li xwedê. Dernakeve bi te re îro. Qehreman lê sefha mehzûr teba jiyan. Birakê min bi xwedê ya jiyan ya min jî hezir kirin çend saeta birakê Egîd. Bêje tiştik min li wê derê bela kir çû ew bû. Oo ser çavê min. Deqakê. Merhaba lawê apê min. Deqakê êvar baş. Kî ye min re birayê min? Bavê Elî birayê me di layfê de ma. Tu zanî di layfê de ma. Ê ser çavê me. Ka êdî dengê te hildim. Ez dengê te hildim. Bavê Elî kerem ke biraw. Bavê Elî tu ji ku de yî biraw? Belê. Ez ji Rojavan birê. Ji ku dera Rojava birako? Rojava ji Qamişlo. Ser çava kerem ka. Çavê te neçit sax Rebî rehma xwe tê barê te. Sax ber. Kekê Qehreman birî hemû tiştî silav û rêz ji te re û ji temaşevanê te re. Ser çavê min. Wek dibêjî îro ro te Nesir Herîrî ne wê birê min. Belê. Erê tu dibê Nesir Herîrî baş e îro ro mesela Apoştiyê û Berzantiyê. Erê. Erê û ser rêbaza re Berzanî me wa bera bala te de be. Belê belê ser çava biraw ma te ser rêbaza Berzanî em ne dijminê hev in. Em ne dijminê hev in ma ser rêbaza Berzanî ser sera û ser çava. Yekî wek Nesir Herîrî bê qehreman bikujî ser xê wisa Qoçî PKK heme tiştî temam. Erê. Û ya bê bavê Elî bikujî em ê wilo destê xwe wilo li hevdû binerin ya yê kehana kay ro ro. Yekî dijmin were yekî tirk were yekî ereb were Qehreman xeber dike. Belê. Ê qey namûs di gişt pîrekê de ye? Na. Namûs di gişt pîrekê de ye. Namûs kengî wê ji miletê me kurd e ew kurdê bi şerîf û bi namûs ku namûs têke pozê wî de dîfata heq û mafê xwe bike û da heqê kurd wê keça jin Her bijî keça kurd. her bijî birayem. Ew keça kurd. Baş e îro ro Nasir Herîrî çi kûçik e? Ê çi kûçik lê ye kûçikayî. Çi deyî kurê dê wî zaye de û ve bi hemşad bin we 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 weyla axirî ev muarada wî giş. Ma berî muarada çi bû wan wextê ketin muarada çi ne? Û tîlafa Erdogan de. Hê? Baş e û dî jî dengê min ji wan kesê gor dibêje te fêm kir dibê willa ser çika Şêx Murşid. Şêx Murşid û bavê Murşid xuyayî û kîn in û çi kirin ji bo vê qediya Kurdî. Bavê Elî, Bavê Elî. Belkî tu li ber bûyî Mesûd, belkî tu li ber bûyî Mesûd Axa hat devî negera go bêje Nesr Harîrî însankî munafiqa lê belê lê belê Şêx Murşid re bêje. Ez çi birê xwe re bêjim, ev kesê ku xwe wilo firotin in, hega Mesûd bû xeyrî Mesûd jî. Te fêm kir heyfa navê Mesûd lê ye. Belê. Heyfa navê Mesûd lê ye. Law Mesûdo ege wextê ku yekî ku derkeve te diçî mala Berzanî re nehişt. Bi qurbana mala Berzanî be. Ege tu derdikeve tu dibê bijî Serok Fuad Elîko. Te nego bijî Nêçirvanê Berzanî, te nego bijî Mesrûrê Berzanî, te nego Mesûdê Berzanî. Te go bijî Serok Fuad Elîko. Hereka te û ew stêrêtey partiya û wek dibêj dîroka we giş xuyay bavî ca min. Eger ji Hekîm Beşar bi tevên kir bavê Hekîm û çi digo li Amûdê bê kekê qehreman dîrokê vegerînin. Wî û mala Re'ed derdiketin te fêm kir mala Re'ed derdiketin xatûnînin Be'sînin Seddamînin li defê û tenekê dixistin digo ya Berzanî manik minne minne xodek labo qirhel enne. Hûn îro hatin û qala Berzanîtî dikin. Hûn îro hatinin tu Berzanî tu wekî ya Silêman bihata fêm kir hê ji Hamburgê lê xiste fêm kir ev îsal 40 salî li vê dike li Hamburg te fêm wilo bû ya na te kê qehreman Wilo bû lê birayê min xist çû te fêm kir şehîd ket wilo bû li canê Başûr. rast e. Wek wî bikin hûn ser rêbaza Berzanî nin kuro Berzanî şo Bavê Elî Berzanî Bavê Elî Bavê Elî hê tu bi şexalî rihê min wê roja min didoyî Berzanî Ji başûr min anîn ser layfa xwe. Min got birayê min hin ki ji Rojava çêbûne navê Berzanî îstemal dikin ji xwe re dikin sîlah ji ber ku heq da wan li pkk re heye xebera ji pkk re din xebera ji gerîlayê pkk re din. Wan bi devê xwe got ev însanê ku bê xebera ji pkk re bide ser navê me însanî bênamûs û bêexlaq in mîtê dewleta tirk in birayê min. Kekê Qehreman merheba ji te re. Ser çavên birayim kerem ke. Ez ê xwedbirî bikim û wan talî ji te re bêjim. Kerem ke rehîm. Berzanî wellahî bille tille ne bi wan hisiyan in û ne zanin ku hen ya tille in. Wê Berzanî Mesûdê Berzanî çirvênê Berzanî li bendayê kok Mesûdo xêrî Mesûdo bi. Ê jêr vala yê ser vê mistewa vê dinyayê te fêm kir we biyotî wek wê layfa Mesûdo min er. Ê bavê ca me eger tê Fuad Elîko ti dama Mesûdo dike eger Brahîm Biro ti dama wî dike ti Evdilbasit dama wî dike çend dolara jêr dişîne tu li ser sosyal û job centera yê awayî başûr tê 700 dolarê xwe jî tê bistîn her ne PKK nizaneke bi Rojava ku hûn we dîfaeta başûr dikin hûn dîfaeta başûr dikin vir hûn dibên PKK PKK rokê hûn derkevin hûn bêjin Ev îtîlafê bê çi kir serê Kurda li Efrînê de û Girê Spî de û Serê Kaniyê de. Bes rokê derkevin di layfê xwe de ku dê îtîlafê derkevin. Ez çi kir dê ji wan a û fe'len heke hûn Kurd bin û bi namûs û şeref we hebe. Rokê qala keçê Kurda bikin bê çiqas tiştê got dibe û nuxtê got bên Kurd ma şervanê YPG û YPJ'ê giş ê Apoçiyan ya. Bravo. He? Keçikê Kurdan e, şerefa Kurdan e, namûsa Kurdan e birayê min. Yanî baş e îro ro wextê tu dê û ereb û nizanim çi em giş heşa heşa dûr dikevin em giş bênamûs in em reviyan em hatin em ne ji pek bi pkk reviyan in. Rast e. Em ne ji bexja Apoçiya reviyan in. Go wextê ku ma Apoçî berê wextê di meclisê meclis çêbû meclis la wetenî hê berî ku çêbi bi Apoçî hebûn Apoçî tune bûn. Na birayê. Apoçî tune bûn. Meclisa we we çê kir, we ji xwe re çê kir te fêm kir, we we wîzareta xwe we li hevdu we zand, heme tiştê we te fêm kir, we mecal da wan. We mecal da wan. Rast e baz dan, baz dan cihê xwe vala hiştin û êgo li wê dê mayîn jî birayê min li wan bûne bela. Û giş reviyan tirka te fêm kir li Oksînorê, Amûdê, li Dirbasiyê û li Qamişlo te fêm kir kerefêtê we di têla dieliqî. Wa bavê Elî, zanê niha çi bêjin? Ê bi heşê dûrî te ne rast bêjî, ê bê te apoçî tu ji ber wilo bêjî. Wellahî bille tille ez naboçî mim wellah bille tille Rebbê min ji we derixeyo Xwedayê min ji we deri. Tu camêrî. Bes nexdik heye nexdik heye û rexnik heye birê qehreman. Rast e. Qurban. Nexdik heye û rexnik heye. Min e ez ê tişkî birê xwe re bêjim. Ne Berzanî û ne Apoçî ku rola û min çi feqîrê Xwedê ne ku min xwe bikînim bin toza bin nigê vanê hanê. Rast e. Hê. Toza ev rimûz in, rimûz, rimûz. Em çi feqîrê Xwedê nin. Em li vê dekê kahreba me û enternêta me te fêm kir 24 saeta te fêm kir enternêt û axa cemidî û germ me te fêm kir û heme tiştê me mitwefir û ca me werin em bûn welatparêz te fêm kir ser Facebook. Cihê me cihê me nerm û germ e. Me xwe daxilî got wilo tu welatparêz î tu wilo welatparêz î tu bi rêza Berzanî dikê tu yekîtî yî tu nîzamê xwe daxilî ji min re bij û mintiqiyê xwe ji min re bij û ya fer'iyê xwe ji min re bij hizba xwe de. Bavê Bavê Elî Rehîm min mêvankî dijî serxeteyeke zeba min û ez gelkî kêfxweş bûm ez gelkî kêfxweş bûm birayê min. Ser çavê min ser serê min rihê min çavê te maç dikim her bijî birayê min her bijî. Silav û rêz birayê ser çava. Ha ev jî bira derka avê ji rêbaza Berzanî me camêr wî jî nexdê xwe li wan kirin. Yanî ne insanê ku bi şeref bê û xîret û namûs di sêrî de hebê, bênamûsiyê qebûl nake û tehmûl nake. Yanî rabê ji keçikê gerîla re tu şer tu 10 cara li bir layîfê Mesûdo bû, Mesûdo behsa namûsa keçikê gerîla ke yaw. Birayê min Xelef nivîskar Xelef êvar baş. Êvar baş lawê apê min ji te re û ji temaşevana û ji mêvanê de tev re. Wê ser çavê min bi xêrê Xwedê hatî. Kerem ke rehîm. Û îsanê go xwe îsan hesab kê silav û rêzê min ji her kesî re. Wê ser çavê min ser serê min. Lê îsan kî go bi partî kê bi dewlet kê bi girêdayî bi sîstem kê bi girêdayî ber xwe di ber çavê xwe re derbas bikê. Kî îsan bibê ber bibê. Belê. Ev yek. Pêşî ku xwe îsan hesab bike, mirov karê bi hev re biştexilê, bêyî ku mirov dilê hev jî bihêlê. Çi kêmasî li ku derketiya, kê kêmasî diya, kê zilm diya, kê zor diya. Mirov karê va tişta însan, weka însan mirov karê bi hev re biştexilê, wek mirov. Wextê ku mirov bi hev re bi dil û can bi însanî bi hev re biştexilê, ez di wê texmînê de me ku kesek hadir jî nabe û kesek bêhna xwe teng nake, mirovê bêtir jî ji hev fêm bike. Heke ku bêhna yekî teng bibe, wî çaxî mecbûr mirov di ber çavan derbas ke, çima mirov bêhna xwe teng ke, çima mirov nikare bi hev re biştexilê, çima mirov xeberê nexweşê ji hev re bêje. Her însan mecbûr vê di ber çavar derbas. Baş e gelek bavê diya min gelek spas rihê min mijara me îro mijarek taybetî ye ew kesê ku dibêjin em Kurd in em welatparêz in û xebera bêrgoz bêjin bêrgoz biştexilin bêrgoz biştexilin dekayê dî tu jî hatî însanî em jî zanin însanî berî hemû tiştî ye ma tatî me bike însan biraw Ma em ne heywan in. Zaten însan wextê Ê na na. Ê qurbana çavê te ma ne mî bi însanî iştexilin. Ma qey em naşibin insana. Min nago hûn ne însan. Min goxtê hûn ne Min got zê pirsikê ji te min got zê pirsikê ji te bikim. Tu ji wan kesa re çi bêjî ew kesê ku xwe kin bi in û dilê wan li ser welatê wan û li ser Kurdistanê tê şihê û xebera ji keçikê gerîla re din. Tu çi ji wan re bêjê? Kezeb me niha beriya deqakê ştexilîm te ji min fêm kir ez bi kurdî ştexilîm ne Ê xwedê qey ez bi kurdî nizanim biştexlim birayê min o. Ma çi zimanê ez û tu bi hev re ştexilin. Ê Lawê apê min. Min got. Ha. Got tu ştexaliya min hes hesabê gereka tu fêm bike ez çi bêjim. Min got însan got di ber çavê xwe derbas ke însan her çi lazim e. Deqakê ser xetê tu bisekine ê telefonê tu bisekine birayê min. Erê de gelkî telefonê meşgul neka. Ê de baş e wextê te jî gelek nîne biştexile bravo biştexile. Dikare dikare misade ya te ya heyra. Na rihê min na na gotinê xwe bêje kezeba min ji ber got mijar tu ne ji wan dere. Ser ştexaliya te zanê çima ez vê bêjim. Her însanê li ser rûyê vê dinyayê, li ser rûyê vê herdê jiyan kê heqê wî jiyanê heye. Heqê kê jê hatiye standinê ev her însan zanê, bi rastî jî her însan zanê. Tu jî zanê, ez jî zanim. Însanê ku ji bo menfîhetê şexsî jî kê Kuro min pirsek ji te kir, min pirsek ji te kir, bersiva min bi kurtasî bide û new re ewa felsefî li dorayê neçew newa. Ji min re bêje em ne feylesûf in birayê min ez gundî me û tu nivîskarî. Rihê min ew kesê ku bêexlaqiya li dijî keçikê şervan dikî. Bi kurtasî tu wan baş bînê tu wan nebaş bînê. Însanê ku bêehlaqiyê ji bo însanetiyê bike ez wan bêehlaq bînim ez wan ne baş bînim. Însanê ku sixêfa xeberê ne xweş bike ez wan bêehlaq bînim ez wan ne baş bînim. Çi însan çi xebatekê bi du şikla heye. Yek, ji bo menfîhetê şexsî kin, ew menfîhetê şexsî heqê wan heye yan heqê wan ne gerek mirov vê di ber çavan derbas bike. Wextê heqê wan hebe demekî hineka heqê wan xwariya û heka ku heqê wan nebe heqê xwe ji hineka heqê hineka ji wan dixwazin bistînin ew jî divê însan vî tiştî ji hev derêxê. Te fêm kir keze? Gelek spas ji bona nerîna te û tevlîbûna te mamosta nivîskar Xelef çavê te maç dikim rihê min. Vêca bê ê. Gelkî ji ber ku ez videoyê we gelka jî kir heşînim bi rastî jî û nîsanê gelkî giranbiha ne. Û li nav xortê me da miletê me da û ne gelkî erzan in. Gerek ew vê jî kê bazanibin tûyî kekê Dexîla, kekê Şanûa, kekê Simkoa win ev îsan ne îsanê wilo haya la berreday nav. Sadece ê miletê me ku li ser rexê Partiya Karkerê Kurdistan ez ê vî rexî bêjim. Lê ma ê dijî kê tiştin wan hena tiştin baş hena tiştê xerab hena. Tek însanî de gereka mirov xwe ji însanetiyê derê nêxê. Ev çi ye? Yanî ku xwe ji însanetî derê xist zilm dest pê kir, zor dest pê kir, xerabî dest pê kir, xeberên nexweş dest pê kir ji însanetî Însan derkeve. Gereka mirov çi kê çi derdê te ya mirov deynê ber hev. Çi kêmasî hena mirov çima ji hev fêm nake, mirov çima sixêfa bike hev, mirov çima dilê hev bihêlê, mirov deynê ser masê. Wextê ku nikaribin wî çaxî şer tê meydanê. Kerem Birayê Xelef, rihê min mêvanê min hînî di jiyane kezeba min o. Ser serê min rihê min silav û Çavê te rêzê maç min ji dikim bona ez we kêfxweş tevda bûm tevayî te tu jî tevayî û me demê bûyî. pêş de li ser va astengiya li ser va astengiya bê tifaqa Xwedê ji xwe min ji te jî gotiye ez bawer dikim hûn gelek ji we jî kê zanin heka ku Xwedê rihê min nestînî û Xwedê Xwedê nekê yardimê Xwedê me nekê bike tu ji me re Xwedayê lazim î. mezin ji ber ku Xwedê Xwedê kî ya çi ya em nizanin Ji ber ku me xwe hêj Xwedê nedaya xelaskirin û me Xwedê nas nekiriya. Serçavê min gelek Hatiye spas. xewna min û demê pêş de jî kê ji ber ku te got nivîskar û falan bi rastî jî ez ne nivîskar im. Got nivîskar bû Xwedê me niha hatiye bi rastî Xwedê jî hatiye kitabek xewna te. daniya ber te û mêvanê te. Baş e te Xwedê dît? Xwedê min dîtiya Çawa lê bû? mixabin her kesî heqê min û însanetiya min ji destê min rahiştiyayê Migo lê hema mejiyê min ji destê min nerahiştiyayê Migo û firset hene rê û bid min rê û bid ez min rê bawer bid dikim min ku demê pêş de rê bid min te Xwedê dît rengê wî çawa bû kesk bû sor bû zer rengê bû wî li pişt rojê bû yan roj bû yan li pişt rojê bû qehreman ev Eyva. yek. Yanî sûretê rojê li ber çavê min bû, min nikarîbû ez çavê xwe tam vekim û lê biheşînim. Ez nizam ne roj bû û ez nizam ne di pişta rojê de bû ev yek. Bi kurdî ştexilî bi elmanî? Xwedê bi kurdî bi zimanê dayika min mir ştexilî, Ê de baş Xwedê e tu bi zimanê cenetî tu her kesî zanê, tu min got cenetî tu qehreman. cenetî rehê min mêvanê me hene. Mêvanê min telefonê min Erê nasekine. tamam ma ma ez jî kê mêvanê te Ê ma ne tam mêvanê hezar min te kesî heroj kamî re ji min sadetê hatiye wan ez jî mazê. kê gelî ke dilê xwe Birayê rehet min te bikim. Xwedê dît însan kî cinetî tiyare cenetê û şeva te mînê xweş. Gelek sipas ji bona tevlîbûna te rihê min. Te Çavê nabêje. çavê te maç kim. Tschüss bye. Ê de era azix tu yazix tu. Baş e rihê min bi xatirê te kezem. Bêje birayê Xelefê were çîroka Xwedê ji min re bêje birayê min. Êvar baş birayê min bibûre li ser xetê min tu sekinandî. Dengê telefona xwe kêm bike ê ser telefonê rihê be. Kerem ser çavê min kî ye min re birayê min. Ez lewendim ez ez serê kaniyê min lewend. Ser çavê min ser çavê min birakê lewend. Çawa rehet Çavê û çi kesî hazir heval destê te. Ser çavê min ser serê min birakê min. Qehreman ez dixwazim ez û te werê min biratî bi hev re bipeyivin. Çi mesela te yê çi êşa te yê em ê fehm bikin û te aciz e wextekî ji muarada Sûrî çûyê bi enekesê rûnê. Çima? Êşa te çi yani çima te aciz e wextêk aştî çê bibe û kuştin nemîne û aramî di mentiqê çê bibe hatibî çi bo ser vî esasî çi mişkile ye? Ka baş e muarada Sûrî heta niha jî zimanê te qebûl nakî. Muarada Sûrî heta niha dibêjê navê Kurda çê nabê destûra Sûrî jî dibê danîn. Dibê Kurd ji çiya hatine ber vegerin çiyayê xwe. Yanî ê çi aşîtiyê bi te re bixwazê birayê lewan di rihê min. Wextêk hatibe û ez zanibim aramî ez îro lawê serê kaniyê me. Babê min, ca min, xweyê min tiştik li Hesekê bi muxeyata masa de ne û medresa de ne. Yanî ne apoçî tinanî didin me û ne kes tinanî didin me. Ez ê destê xwe têx destê wan eger em ê aramiyê li mentiqê çêk û biratî û aştiyê ez ê destê xwe bavê destê wan. Yanî niha tu bi Rebbê xwe kî birayê Lewend. Niha ji wexta ku ev îtîlaf ketiye nava serê kaniyê. Serê kaniyê xweştir bûye yan xerabtir bûye? Wellahî anoka mentiqê me giştik xerabtir bûye. Em nabêjin te aştî û aramî li mentiqê. Ê baş e çima? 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 Ji ber ku herbê. Na na çima xerabtir bûye çima herbe birayê min ew tê de na û nava de na ji wexta ku YPG wexta YPG tê de bû baş e yan wexta niha îtîlaf tê de baş e. Bine birê te ji te birabêje yanî wextê YPG anaka muqarne nabe yanî muqarne a tê YPG wek wana haşa û estexfirullah. Wanê hanê ez zanim bê çi zibale ne û em zanin bê çi irhabî ne ne. Bes birayê min bera ke xitwa aştiyê bera hebe. Yanî berî 4-5 sala Salih Muslim destê xwe avê mudîrê istixbaratê ê ê Tirkiyeyê ji bo xatirê ku bi hevdu rûnê. Birayê min birayê min Salih Muslim ne destê xwe avêt Salih Muslim got çi xwazin ji me. Hûn dawa çi kin? Hûn çima miletê Kurd qebûl nakin? Çima hûn navê Kurdîtiyê qebûl nakin? Ev çi unsurêtî ye hûn bi serê me de tînin? Hûn çima xwîna me vexwin? Salih Muslim birêz Salih Muslim neçûye negotiye kerem bikin kazê destê we maç kim qurbana çavê te. Erê birê min na na ana çi çêbû ne tu li wir bû ne el wir bû. Keş me nizan bê çi di orta wan çêbû. Na na belê em zanin di orta wan de çi çêbû xweya ye birayê min. Heger birêz Salih Muslim bigote kazê destê we maç kim, kerem bikin derbas bi nava Rojava li ser kêfa xwe. Wanê birêz Salih Muslim daniye ser serê xwe. Qurbana çavê te. Derdê vane çirûskeke Rojava pêxistiye navê Kurdîtiyê. Birayê min ev hatine koka Kurdîtiyê bibirin. Birayê min Lewend yanî tu xortikî Kurd, xortkî delal, xortkî zana. Yanî te ser çi esasî ew însanê ku hatiye xwîna te vexwê tu bi ê destê aşîtiyê bidê min ka were em ê aşîtiyê pê re bikin. Ê ku hebûna te qebûl nake. Em wan rûnanên û bera weda wer wa be. Yanî Ew bi te re rûnanin birayê min o, ew bi te re rûnanin rihê min o, bavê diya min o. Ew bi te re rûnanin, ew te qebûl nakin. Wî ew hat hatine. Demek meşruekî pêşerojê heye. Îhtîlal e, îhtîlal birayê min. Bawerî bi apoçiya nayê hatina vê dirê tiştî helekê bikin. Baş e. Baş e birayê min niha nerîna te tu wek kurd dikî. Bahweriya te bêtir bi apoçiya tê yan bahweriya te bêtir bi wan tê, îtîlafê tê? Wellahî bi rastî Ha. baweriya bi her diya nayê. Baweriya te bi her diya nayê. Baş. Na bi şerefa Kurd. Baş e wexta ku apoçî nehatina Rojava halê te çawa bû birayê min o? Bi Xwedê halê me gelkî xweş bû, namûsa me jî muhafiz bû, Quran kê kêfa xûna me. Ê de bavê Quranê tu ne rast bêjî. Ez ji ber vê bi Halê Quranê halê te û çi xweş. Avesta û Halê ala Kurdî. halê te çi Ez xweş. dibêjim Xwedê Halê xweş. halê te çi xweş bû. Dibistanê Kurdî hebûn. Muesesatê Kurdî hebûn. Te asayîşê te asayîşê te Kurd bûn. De baş e birayê me. Nerîna te ser serê min ser çavê min çavê te maç kim rihê min. Gelek. Ê. Me ala sel hema wextê wana hebû me xortê me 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 15,000 şehîd nexistin erdê ji bo xatirê Kuro birayê min ti kesî welat ava nekiriye bê şehîd rihê min o. Ti kesî ser tebeqa zêrîn welat nedaye ti kesî. Ti kesî negotiye. Wî ev çi çi bê. Birayê min Reqa û Baxozê Amerîkayê ji Amerîka ser 12 dewleta Reqevêzê tê şerê xelkê dike bi zê xwe biparêzim. Baş e wexta ku li Baxozê û Reqa tu ji Daiş bê ji ku emana te heye? Tim û daîm xeter li ser te heye birayê min tu çi bêjî? Kuro ne bi stoyê min ketiye Daiş hatiye qela min bînê Daiş hatiye min tune bikê. Heta ku yekî Daişî heye eman li wê derê nine rihê min tu çi bêjî? Wî. Ew însanê apoçî Qendîlê anî Rojava eynê wana jî Daiş anî bera nav hevdûdan birê min. Yanî ap yanî apoçiya Daiş aniye. Na na êk apoçî anî nefsa wan Daiş anî. Na na birayê min na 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 rihê min tu şaşî tu şaşî tu gelkî tu di vê derê de tu di vê derê de rihê min ê baş e rihê min çavê te maç kim got gotinî te yî dimane birayê lewan. Ez dayê serê kanî şerêk apoçî. Komkujiya li Baxozê û Dêrezorê û Reqa kir, ribê wê serê kaniyê bike heta Baş bike şoreş. baş e rihê min baş e çavê te maç dikim gelek spas bona nerînê te rihê min mêvanî minî dijî hene dîsa nerîna te ser çava ji ber ku tu însankê Baş e. tu Bijî însan Kurdistan û bijî Mala Berzanî. Bijî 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 bravo bijî bijî ser çava bijî Kurdistan û bijî Mala Berzanî gelek spas gelek spas tê biçwa cem Mala Berzanî birayê min Tê biçwa çima tu li cemala Berzanî nemayî? Ez tişkî ji van fêm nakim. Birayê min bavê lava deqakê bisekina. Birakê Nîzar êvar baş rihê min. Êvar baş birakê Nîzar. Êvar baş birayê Qehreman. Rihê min bavê bavê lava ser xetê ya dengê te bilind e min bilind kiriye dixwaze tişkî bêje. Temam. Spasiya te dikim. Ser çavê min. Ez dixwazim çend nuqta bêjim û ez hêvî dikim dengê min herî her însanekî welatparêz, her însanekî Kurd. Pêşî dora pêşî dora bavê lava ya rihê min. Tu bisekine kezeba min ser xetê. Ber bavê lava biştexle û pişt re tu were. Baş e rihê min. Ê kerem. Ê baş e. Silav ji bavê lava. Ser çavê min ser çavê min. Ez ê dengê te kêm bikim ta dengê tu karê dengê telefona xwe li cem xwe bilind bike tu dengê min û bavê lava bikî. Baş e. Bavê lava êvara te bixêr Rehîm. Êvara te bixêr Kahraman tu û mêvanê te û hemû kesê me Ser guhdar. çavê min. Ser çavê Wala min. Kahraman çend nuqta bûn min got ez te bêjim destpêkê de silavê min gelkî Şêx Murşid re hene. Şêx Murşid ji mir şerefa got ez însanekî wextê muxaberatê Sûrî siyara Şêx Mahsûm digeriya Min siyara Şêx Mahsûk cem xwe veşart û me kir qat qat û me teslîmî hikûmetê nekir. A dua wextê Şêx Mahsûk sînga xwe vekir em hemû qezem bûn pêşa wê mêraniya Şêx Mahsûk. Wextê ku ji nîzama behs re got na û ez nayêm bi we re û heta ser erd bû jî ku bibe miftiyê Cumhuriya Sûrî wî çaxê Şêx Murşid çixare nebû vexwê. Ew xwe îgraatê nîzamê refd kirin û xwe xist tebeqa xwe xist çekê miletê xwe de. Dûre em ê werin ser ve girê ev sakûl makulê xebera ji keçikê mala kurd re din meseleyê bêexlaq yanî em wek mala em mala Enter Begî komik keçikê me di nav vê şoreşê de ne. Rojekê tişkî bêexlaqî nehatiye ji me re. Berî deh roja keç berî deh roja keçikek me camî bû keça birayên bû Dev ji cam'a xwe berda û bû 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 gerîla wa bû gerîla nebû şervan jî cam'a bû a yekemîn jî ser rojava bû dev jê berda got nakim. Ê çilo kûçikek li Elmanya bê li kûdrê bê heşîşê bixwe bê were behsa bêtirehmê va keçika bikin behsa vê bênamusiyê bikin. Ev mêvanê te serê kaniyê jî ana hatiye dibêjê me wela Em mebsût bûn. Ez kîjan nahiyê mebsût bûm. YPK YPK Serêkaniyê de bû wellahî xemsincûn bû Serêkaniyê. Ê û berî wê jî nîzamê behs tê de bû nîviyê mûsimê mûsimê Serêkaniyê ji wa mosfê nîzamê behs re bû. Eber ez dexîl bi kes giriyê min ê got nêzîkî namûsa min nebê hek belkî hûn derbkê têşin hûn ser keçikê Kurdan têşin êm em du derba têşin hem keçikê Kurdan hem keçikê me ne. Bavê lava bavê lava rihê min ez ê çîrok çûk ji te re bêjim got mî kê mî mih te dît em bê mih ûn bê mî. Em jî dibê mih maşîtî. Em bê mih saet xweş. Mihkê di çêlîkirin û mih mir. Sak li wê derê bû heşa. Wan herdo berxika çû şîrê wî sayî vexwarin. Şîrê wî sayî mezin bûn. Wexta ku mezin bûn te dît meha bê ma te fêm kir. Vêca nema kirin mama a go ew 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 kûçika. Birayê min însankî go heşa Kûçikanî mezin bû bi qurbana kûçika bê em gilkî ew ên kûçika kin zilmê lê belê ketiye devê me ne ser xêrê. Kûçikanî mezin bû bê tu nikarê bikê şêrik, tu nikarê bikê însan, tu nikarê bikê merov. Metika min metika min di 84a de bû gerîla lo. Di 84a wî çaxî belkî deh textor li Qamişlo ê pîreka nebûn lo. Belê. Wêne îca te dît hedes qut bû me hevdû nema dît ji Helebê tevlî hevala bû me nedît heta 2011 ez li garê bûm wê dît. Min nizanîbû me dika min e. Wilo min dît gelkî min himês dikir lo teyî hevalê kar hevalê jin gelkî wilo meselê zilam û jin gelkî nêzîk bes ew nêzîkî min dibû tişkî wek henanetik zêde. Wê min nas kir min wê nas nekir. Pirsî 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 got tikî elmûm navê bavê min û diya min û aîlê hemû got lo. Erê. Ya tikî ya got ez metkate filan kesê min. Erê. Fêm kir? Ba pirs kirim got ya metkê min got tu ne teebî Goya ku xwezka Xwedê Teala emr bidê min porayê li wadra spî bû, xitiyar bû, qirm ku Xwedê ez hêvîk min heye Xwedê Teala emrkî dî wil qasî dî bidem ku ez karî min xidmetê bikim. Ev heşt Wê sala pora ev heşt sala keçama min di nava asayîş de ye. Heşt sala ji Elmanya çûye di nava asayîş de ye birayê min wê derê dikar dike. 84 kengî û ana kengî lo hê hê ew qa teknolojiya dinyayê xeyrî û telefon hat û sehen hatin dûre bû enternet dûre bû û hê jî got wilo bi dilkî xweş digot xwezka Xwedê Teala ez karim xizmet ê yekî were wek ana gotî ser rîşê neama bê wela ya yani gelek insan hesa giya qederê got behsa bêtrehmê wa kirin ya ev Bêje xencî gote bersiva xencîra gote bersiva wan dê Ê bêje li wan qeher were ê rabin behsa xeber û mebera bikin û gotinê ne baş bêjin. Bavê lava mêvanê me hene rehê min. Ser çava Çavê te silavê maç min dikim. Kahraman wala ez Ser dereket çavê wa min. îro hetiye lê bi ecîba. Ez nedirata. Em çav bikin çê nabû. Ser çava. Xatirê te birako oxir bê ser çava. Ser serên bavê lava. Birakê Nîzar Birakê Nîzar Birakê Nîzar êvara te bi xêr reho. Êvar baş ji te re û ji bavê lava re û ji her kesê ku li me guhdarî dikê. Bi rastî tiştekî wilo mixabinî ye ku însanekî Kurd derkevê behsa Barîsê bikê yan. Çima te niha çima te niha nayê ser lifê tu telefon daye min. Ez Facebookê min hemû ez mehzûr im birayê qehreman ne kemî re heye ne ez karim bieliqînim min nikarîbû ez dênim şev baş were îro bi rastî hemû hatine hezirkirin ji ber wilo min ser telîfonê lê da. Belê. Ez lêbûrînê dixwazim lê ehem şê ino dengê me herê vî miletê me dengê me herê va biraderê me. Em weke însanê Kurd, em weke însanê ku alîgirê vê tevgera pîroz em her tim dibêjin eva bi bi dihê salayê û jinga ev tevger jî û beriya vê tevgerê jî di ola bav û kala de ye ezdahiyetê de me destê biratiyê, destê selamê, destê wekheviyê, destê Her însanekî ku bi mafê însaniyetê behwer e, me dest dirêj kiriye ji hemû dadkerê Kurdistanê re û yê ku şerê me dikiriye xwest me tune bike, yê ku firman anîne serê me, lê mixabin ew destê dirêj ku me davête wana ka me digot biratî, wekhevî, rastî, barîş, selam, hurriyet, demokratiyet heta roja îro me qebûl nakin, nasnama kurdî na qebûl nakin, miletê kurd û axa Kurdistanê qebûl nakin. Luxeta me, hiqûqê me yê ku seqafî, hiqûqê dayik û bav ku Xwedê ku em dane vî zimanî, vî kultûrî me qebûl nakin. Însanekî kurd jî hatiye dibêje me di didê didê hatina îtîlafa îxwaniya daîşiya îrhabî ji bo yê enekesê û barîşê û selam navbera wa de çê bibê û serê kaniyê û Efrîn. Bavê min, eva hezarê salayê Kurd li ber xwe didin û Kurd her tim jî tadil kesî nekirine û cînosayd bi serê kesî neanîne û kesir qetil nekirine, her tim erkê parastina xwe dikin, dîfaa nefsa xwe dikin, hîmayeta xwe dikin, hîmayeta nasnama xwe dikin, hîmayeta dîroka xwe dikin, hîmayeta wê axa ku bi hezarê sala di bin dadkeriya va qirêja de ye. Yek jî hatiye dibêje tu didê barîşê yî. Kî weke Tevgera Azadiya Kurdistanê dest dirêj kirine ji dewletê ku her çar dewletê ku îro axa Kurdistanê dadker kirine ji bo selamê ji bo barîşê bi deh sal şer sekinandiye ji bo selamê qebûl nakin. Ji bo kurdîniyetê û heqê kurdîniyetê qebûl nakin. Ji bo demokratiyetê qebûl nakin. Ji bo misilmantiyê jî beriya niha kurda kir û qebûl nekirine. Fe însanekî kurd hatî wilo xwe xeşîn dike, xwe cahil dike, xwe xebî dike, dibêje ino dijminê min dixwaze bi min re selamê çêbike. Dijminê te îtîrafê bi te nake, dijminê te ku bi destî derkeve ne bi kîmyawî li texê, wê hestûyê teh elênê di bermîlê asîtê de. Dijmin. Dijminê Kurd û Kurdistanê ye, ne dijminê partiyê ye, ne dijminê îdeolojîk Nîzarê û min fikr û nîzarê min felsefetê ye. telefonî dijî hene kezeba min o. Ji Ez ê mecbûr e. ez ê ya ya dawî bêjim Erê. bila Kurdê me baş şiyar bin. Herêma Kurdistanê îro li mixabinîkek gelekî mezin de derbas dibe ku wê îtîlafa Ixwaniya ku nefsa wa bûn ku Şingal qir kirin û cênosayda 70 firmana 74 anîne serê Kurdê me ew bûn. Di Kerkûkê de jî ew bûn, di Efrînê de jî her ew in û Serêkaniyê de jî û Koro Girê Spî de birayê jî îro Nîzar mixabin, birayê Nîzar mixabin, başîne bawer mixabin. bawer bawer bike nîzam ne jinê me birine nîzam ne hatiye bi darê me yî zeytûna birîne nîzam ne jinê me li eswaqe ne xasa firotina ha go niha em destê xwe bidin nîzamê zimanê van ê heşeşgîrê kerkî bêtir dirêjtir bibê. Hûn emîlê nîzam in, hûn hevalê nîzam in, hûn ji nîzam re kar dikin. Ez ê tiştekî vekirî û zelal bêjim. Mixabin û mixabin, mixabin ev etîlafa ku keç û şerefa me pêlê dikin û diperçiqênin û destê xwe tavêjine dayikê me û destê xwe tavêjine xwehê me û şerefa me û axa me ye, şerefa me ya herî mezin îro hinek bi navê Kurdîniyetê, hinek bi navê Berzaniyetê û hinek bi navê Herêma Kurdistanê istiqbala wan ka dikin di wê axa ku bi xwîna bi xwîna her insanekî xeyretkêş, her insanekî welatparêz ku li wê axê bi hezarê Bira Nîzar. Bi hezarê bi hezarê şehîda ku li serê ji gerêla û pêşmerge hatiye rijandin îro Nesr El Herîrî pêl wê xwîna paqij kir îro pêl pêl weqa mecazirê ku bi serê Berzaniye û Helepçe hatî mixabin û hey mixabin Kurd jî hê dibêjin em şirîkê va va qatilan e hê şirîkê Mehmet va Kurdî irhabiyan e kamîra te ne birayê me. şirîkê va exwaniyan e Belê. fa bila Kurd baş zanibin enekesê û ef'alê enekesê îda Ji her kesî re diyarî ne. Gelek Kurdîniyet spas. ne weke wa ye. Ev xiyanet e. Ev xiyaneta Kurd û Kurdistanê ye. Xiyaneta xwîna şehîda ye. Xiyaneta mafê gelê Kurd di azadiyê de ye. Ev ne yê Kurdistana ku ava bikin. Ev ne yê ku Mehmet miletê Kurdî Kurd û kamîra gelê ne Kurd kamîra. azad bikin. Mixabin hê hinek tertûr jî derdikevin. Wanaka ji xwe re dixine serok, wa ji xwe re dikine siyasetmedar. Ez wa û şexsiyatê wa û siyasetmedarbûna wanaka dixime bin pêlava keçeka Şingalî de û bin pêlava kurikî Efrînî û Girê Spî û Serêkaniyê de. Ev nakê ev çete ne. Çete bi çeta re dirûnin. Xayîn bi xayîna re dirûnin. Mixabin ku Kurdistan bû bû cihê va sîxura û cihê va xayîna û va murtezeqeta bi navê Kurdîniyetê û bi navê axa Kurdistanê û bi navê pîroz ku diştexilin. Heyf û mixabin hê Kurd ne me hene şopedarê şopedarê va qirêje û va xayîna ne, va emîla ne, va yê ku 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 Îtîlafa Sûrî dibêjine hûn xulamê me ne, dibêjin hûn qehweçiyê me ne, hûn boyeciyê me ne. Îtîrafê bi wan nakin, bi nasnama wan nakin, bi Kurdîniya wan nakin, Hiqûqê wan yê seqafî yê muwatinê nakin. Hê jî kolê wan e, hê jî xulamê wan e, hê jî îstiqbala wan dikin û heyf û mixabin ji Serok Mesûd re ez wilo dibêjim. Heyf û mixabin ji Herêma Kurdistanê re warê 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 şerîf û welatparêz e ku îstiqbala va çeta yê ku şeref û namûsa me îstîbahe kirin û dikujin û qir dikin û şerê me dikin di Rojava de ku îro li Hewlêrê û li Duhokê îstiqbala wan Gelek dikin. gelek Heyf û mixabin ji wan. Nîzarê min gelek spas rihê min çavê te maç dikim Gelek kezeba min spas, şev baş ji we ber ku tevan. mêvanî min î dijî ser telefonê mişkile ye li Mehmet Kurdî kamîra te çênabê bi xatirê te Nîzarê min oxir bê rihê min oxir bê ser çava ser çava birako. Biraderkî gelek caran telefonê dabû kabê ma biraderkiya. Alo êvar baş kiye min re birakêm. Serê mala qehreman. Sağ Saeteke me telebe ji te şandiye heta te wafqanda. Ê bi Xwedê teleba navê te çi ye birako tê de? Wa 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 te qebûl kir te qebûl kir me got ez hişyareka navê min Mehmûd e. Mehmûd ser çava. Ne ne hê min qebûl nekiriye heval nî te ketine derbas bûye heta çêbûye. Biraw. Erê bi Xwedê. Birayê Mehmûd ji ku de yî? Xwedê ji Enteriyê me. Ser çavê min tu çi xwaze bêjê birako? Xwedê ka me tu çi xwazê mewzuekî vekê Em live de em di live de ne û live dengê te bilind e a. Ez zanim ez zanim hem jî. Erê. Ê baş e gelek spas birakê Mehmûd çavê te maç kim ruhê min. Ê Çike ya? Ê ne tu bê ka mewduekî veke bi saetekê min ser mewduekê şer tu jî wek Iraqiya kê biraw. Iraqî jî em ê du saetan bişanîne bad em gote ma mewduayê te çi ye? Ya ma ezê ma ezê çi bêjim ya ez çi bêjim ya qehreman walla lazim em çi biştexilin jî însanên ku girêdayî neşopê naşopê yani îro hinek tev derdikevin dibêje wa ma ferq çi ye li beqar got a xûçiyê li serê kaniyê bûn walla vê nehat vê ferq nîn her goka ezê çi biştexilin yani însan deywîz bê deywîz Na bi berê çêtir bû abi berê çêtir bû gelkî xweştir bû. Yani deywîstî li vê derece ya bi hefte hat dilê wa de îro bistehedin kûçika bê nevir bes ji bo ku apûçî îstîlam nekin. Abad abad êwan heqda wan vêca tişt te heqda wan heme apoçîtî ya. Te fêm kir. Ewa jê tê ve nîne yani jê tê vê ne bi Xwedê got bê bê heywanê dinyayê sax bê nevir ne mişkile illa mesela apûçî qebûl nakin. Xwedê qebûl nakin. Û ev însanê go go ev însanê go zimanê xwe dirêj dikin go go zilam bane li fada bane ev kesê go dest avêj da va keçikê heval mişkile kes li fada nîne hemû bazayî ne. Adê wilo kekebdê go Mehmet Kurdî kamîra te ne rehên. Piçek namûs serê we di heba û dev netavê te. Em çawa bikin bira em çawa bikin dinya dinya pîs bûye wela min beşer beşer bî pîs bûye ne dinya pîs bûye çavê te maç kim kezeba min û ez jî zê hêdî hêdî vê celayîfê xwe bi dawî bînim kezeb. Tamam bira. Gelek spas bûna tevlî bûna te çavê te maç kim bira. Mehmet Kurdî kamîra te nerihê min kamîra ji min re bişîne ez ê rajim ya te jî û ez ê xatirê xwe ji we bixwazim. Em çawa bikin we bi çavê xwe dît û we bi guhê xwe hes kir bê ma çi got. Biraderê Lewend hat bi kul îhtîram û bi kul fexr serbilindayî. Got berê Amûd gelkî xweş bû rast e tehiyet il elema da camêr du sal û nîva ê biçûa Eskeriya xwe bikira xebera wî ya şirtakî heşe qûnqata ye ba tayê bigotin qilewle qile a got zilamê ixtiyar jî a got qilewle ya kelb heşe zanî xeberê wî li wa kirin camêr pê xweş dibû. Lê çima pkk bû pkk ne baş e. Apoçî ne baş in jê re birayê min. Û tarî jî bijî mala Berzan. Ez nizanim ev çima yaw mala Berzan, Berzanî tê navê ber bi navê me neştexlin. Berzanî tê navê ber serê xwe me neêşînin. Berzanî dibêje bê em Kurdistana xwe tenê xwazin, serê me bi ti Kurdistanê din aêşin. Camêr eşkere bêjin. Ez nizanim ev Kurdê me yî Rojava yaw nizam ji ber çi kin ewewt, çi ewewta wan e. Camêra bêjin eşkere dil xwe ya kir. Ne hewce îştegaliyê vala ya. Mehmet Kurdî Mehmet Kurdî rihê min ev deh cara te ji min re yek yek şandiye kezeba min û kamîra te nine kamîra na. Û Mesûd û hat çilo li bin guhê hevda û çilo ew bû û birde û birde û îştegaliyekî ji vê dê û îştegaliyekî ji vê dê û hat ji exlaq îştexlî. Çavê we maç dikim silav û rêz ji bona Şêx Murşid, Şêx Murşid cihê rêzgirtinê ye, çavê Şêx Murşid maç dikim û Şêx Murşid li ser sera û ser çava însanê ku de bavêje şêxê me şêxê welatparêza ye, şêxê însaniyetê ye, berî ku şêxê misilmana bê, ev şêxê camêra ye, şêxê qenca ye, şêxê merova ye. Û însanê zimanê xwe li ser dirêj bike bersivê werê dan û em ê bersiva wan bidin. Lê heger me bersiva we da ne hûn exlaq me neelmînin exlaqa me fêrî ti exlaqa nekin ji ber ku em di mala bavê xwe de bi exlaq in. Ne hewce ti kes bi me me fêrî exlaqa bike. Layîfê me xweyanan û layîfê we xweyana. Birayê Emîn kamîra te çênabê rehim. Layîfê me diyar in û layîfê dinya û al ê we diyar in. Mesûd Axa 100,000 car behsa keçikê gerîla kiriye. 100,000 car behsa şerefa keçikê gerîla kiriye. 100,000 xeber ji şervanê PKK re daye. 100,000 car xeber ji serok re dane. 100,000 car xeber ji birêz Salih Muslim û Mezlûm birêz Mezlûm Evdî û Îlham Ehmed re dane. Ji îdara zatî re daye. Hatiye îro dawa exlaq li min kir. Birayê min. Em çawa bikin? Çavê we maç kim. Silav û rêzê min ji bo ne we û şeva we tev de bimîne xweş. xweş û bijî Şêx Murşid û bijî Şêx Ehmed jî em Şêx Ehmed jî ji bîr nekin. Şêx Ehmed jî Şêxê Qaid Quwat el Museleha ya û em pişta Şêx Ehmed jî bernadin ji ber ku hemiçka ya xwe li Şêx Ehmed kiriye yek divê em Şêx Ehmed ji bîr nekin. Em piştgiriya Şêx Ehmed bikin. Û çi vîdeoyê ku li ser Facebookê çêkim jî birayê min li ser YouTubeê jî ez parve dikim insan ku bixwaze bikeve YouTubea min Qehreman Êzîdî karê derbas be li wê derê jî lê binêre. Silav û rêzê min ji bo na we û şeva we tev demîne.